Bir amor hayır, Antoine Ji xwe dîroka Ermena ji sala 1915 hatiye xuyanê kirin. Kompla bi serê Ermena hatiye ne kompla sala 1915 ye. Sala 1848 de jî car de komplo çêbûye, komkujî di heqê wan çêbûye. Di sala 1910 de jî çêbûye. Komkujiya herî dawî sala 1915 de hatiye kirin. Ji xwe komplo ne yanî komplo ji gelek dewletê navnetewî heremî hatiye kirin. Ji xwe kompla yekemîn destê Alman jî tê de hebû, destê Brîtanya jî tê de bû. Di hundirê wê de ji xwe destê Tirka de hatiye komkujî, yanî komkujî destê wan de çêbûye. Ew komkujiya hanekê meylon û nîvekê însan jiyana xwe ji dest dan. Sala 1915 komkujiyek bi heqê milletê Ermen çêbû. Ew destpêkê yanî sala 1914 jî çêbû bes wek bê ser hindik hindik çêdibû di Herb el-Alemiye el-Ula de bes wexta a esasî çêbû 24 Nîsanê sala 1015 heçî mufekkir, heçî siyasî, heçî zanyar ê jêhatî rical dîn wan anîn ve hewan de heçî wek bê serî jêkin tedî mejûyî cem vana hebû û belkî tiştek bikirana ji milletê xwe re rabû wan bi hewandin wan şeniqan di saha Stenbolê de piştî wê rabû heçî zilamê karîbûn şer bikiran û silah dijî dewleta Etmanî raştwanê û şer bikirana wan birin xistin zindanê diriya sêriya wan cem xwe hiştin dawiyê wan kuştin wan kirin nîşan ji xwe re wan kuştin. Dawiyê rabû çû dor ser kê ser jina û zaroka û wek bê şiyûx xetayî ra wek dibêjin ji wan re wan derxistin ji malê wan bi zorê ji xelkê re hinkar gotin were me we bibin cem zilamê we û ji bo wê şer çêbibe û me we bihemînin. Vana jî derketin yanî wek bê bi niyak safî derketin ji malê xwe derketin dibînin û bileks wan dixistin mesîret el-mot jêr dibê mesîret el-mot wan jêr bên sûqî wan çî kirin di vê riyê de di vê riyê de jî tiştek nema û wan nekirin ê wan ştîna ê ştîna mir ê ji birçîna mir jin ixtisab bû jin gelekî di vê merhelê de a mesîrê de gelekî yanî عذبي. Serê sîngay pîrek jinê jê dikirin dikirin tizbî ji xwe re û davêtin yanî jina meselen di canî ba jî çi hat kirin jê. Zikê çirandin û wexta dijanî hela çi zikê wê de ye. Lawike keçik e, hîna nemiriye jin, ew jina hanê zikê çirandin û lawê derdixistin davêtin. Ev jina hanê heta ev muanatane yanî jinê gelekî zehmetî dît di komkujiyê de. Hat wexta çîkê re hatin badiyê hatin badiyê Şam û Qesimî te dî hinik çûn dêrê û êl mergeda navê mergeda ji merqeda hatiye merqede Wek bê a komkujiya Ermen. Di vir de jinê heta di vir de jî insîhar bû bi adat û teqalîdnî xêr adat û teqalîdê wê ziyê xwe, luxa xwe, teqafeta xwe giş wek bê feqidand û bes inu fewren bû bisilman muttar bû bisilman jî ji bo inu hifzan ala wek bê ser heyata xwe inu çîk bike. Zarok jî wilo anka zarok û heçî hatin jî fewren navê wan metelen ji Artîn kirin Ehmed ji bo ev zarokana neyên kuştin. Yanî gelekî yanî mere çiqasî qala komkujiya Ermen bike û çi esbabê û çi ehdafê dewleta Toranî ew jî dewleta Utmanî hedefek wê li dû vî çîkê hebû û wê wek dibê wek bêjin Hilm Toranî, Luga wahide, şe'b wahid, teqafe wahide, dîn wahid yanî nû ti dînekî din tune bi xêrî dînê bi silmana, zimanê tirkî bes, şe'ba tirkî bes, bi xêrî wê tune bû. Komkujî ewel şî bi di heqê miletê ermen kirin, piştî wê ê siryan, mizera sêfo, piştî wê yûnanî yanî gelek û heta kurmanc û heta îro jî va mizera çêdike dewleta tirk. Di wê dekê de 25 kampe di hundirê Sûrî de hatiye avakirin. Rojê bi rojane di hundirê wan kampana de nêzî sed însanî heya 300 însanî heya 500 însanî jî di hundirê wan kampana jî nedihatin strandin. Di hundirê wan kampana jî car di Wan di dikuştin dewleta Tirkê. Ji xwe jiyana a herî zehmet zor komkujiya herî zehmetî di hundirê merge de dihat kirin. Heya giyayê hundirê Dêrizorê. Yanî di wê dekê di merge de negin û bi navê merge de yê, bi navê merqe de hatî kirin, gola xwînê hat avakirin. Di wê dekê de heya roja me nî îro di jiyana ermenan ne wek jiyana ti kesê din e. Yanî Di wê dekê de ol hat guhertin, ziman hat guhertin, çand hat guhertin. Çi tiştekî pîroz gi wan însanan naraştibûnî di hundirê wê de hat guhertin. Destê ji serê kaniyê heya giyayê hundirê Dêrizor, heya giyayê hundirê Laziqiyê, giyayê hundirê Keseb ev qas ke komkujî hatî kirin. Di însanê ku wan diparastin wek zarokek xwe wan diparastin. Ew zarokê ku dihat parastin meselen wek jiyana wan dikir, wek jiyana wan çawa jiyan dikin ew însan, ew malbat, ew mal çawa jiyan dikin eynî jiyana wan dihat kirin. Hêdî hêdî yanî zimanê wî hat guhertin, zimanekî ji ermenî Ha vege yanî hat guhertin bû erebî, hat guhertin bû kurdî, hat guhertin bû tirkî. Bû gelek zimanê din hat rahiştin. Yanî heya di hundirê wê komkujiyê de yanî îzbatat pir henin. Yanî o wek ol, olê misilmantiyê raştinê, olê yanî kêm însan bûn olê Bûn car di vegeriyan xiristiyanî heya olê cuhar hat rahiştin. Dîroka Ermena ne wek dîroka ti pêkhatiyê din zor û zehmetiyek pir dîtiye. Di hundirê wê zehmetiya haneke heya roja îro jî wê tirsa han jiyan dike yani di hundirê wan de heye ew tirsa hanekê. Tu nikar wê tirsa hanekê bike wek tirsa Yanî miletê nî yanî milet nî din jî rastî komkujî di heqê wan dihat kirin bes ne wek miletê ermen. Wek jinek ermen ez dîroka min çi ye, dîroka miletê min çi ye destpêkê ne zehmetî bû. Ji bela ji piçûkaniya me behsa komkujiya ermen dikirin. Min baş ferq nedikir komkujî. Çi ye bes ema piştre hêdî hêdî her mezin bûm wisa min pertûk dixwend. Bêtir min lêkolîn dikir ser komkujiya Ermen, ez bêtir fêm bûm, fêm kirin û komkujî çawa yî, ça bi serê miletê me yê Ermen hatî derbas bûye. Kalkanên wan hemû bi giştî ji Bakur in. Wê dema hanê de wî behs dikirin û ew wek Ermenek bavî ça di nav miletê mînak em bêjin Kurd bû, wê dema hanê Osmanî û wek Ermen çawa bi hevdor jiyan dikirin. Piştre qala komkujiyê behs ji mir kir hinekî. Behs dikirin û digot komkujî çawa li serê wan derbas bû miletê Ermen mînak ji Bakur dihatin heya Rojava derbas bûn yanî ew komkujiya li serê wan çêbû mînak pir meş yanî meşa dan ji em bêjin ji Bakurê hatin. Heya Rojava yanî teqrîba çar heyva meş dihatin. Pir zor û zehmetî dîtin di wê dema hanê de. Ev dema zor û zehmetî jî dîtin çawa derbas dikirin. Piranî di wê di wê di wê meşa hanê di mesîra a dihatin şehîd diketin, wefat dikirin, emr diqedandin ji bela av tune bû, xwarin tune bû, îşkencî li ser wan pir zêde zêde hebû. Behs dikirin û Wek Ermen piranî dema hatin li vê deka ji milê Rojava hatin çiqas e qetil li kîja cî bêtir bêtir zêde ev Ermen hatin qetilkirin a bi giştî mînak hatin ji Bakur em bêjin pir zêde li merge de her her kes Ermen mabû wî kuştin û ev li Dêrizorê. Cî mînak heya gihaştin wê deka piranî yanî mirin piranî wek ji wek zarokê ê ermen zarokê xwe da mînak gel malbatê kurd, ereb, em bêjin yezîdî, çerkesî pir danîn li gel wan pê ji bo çi ev zarok jiyan bikin. Ne mersela li Tirkiyê tenê yanî Ermen bela bûn. Derbasê welatê Ereba gişî bûyî. Mesela derbasî Filistîn bûn, derbasî Urdun bûn, derbasî Iraq bûn, derbasî Rojhilata Navîn tevdî bûn. Piştrî jî meselen êk tehcîr bûn mesela derketin alî Ewropa gî karî vana xwe xilas dikirin yanî xwe digiyandin alî Ewropa. Ne ez yanî di wê dekê de jî êk derbasî milê Sûrî bû. Wek însanê derbasî milê Sûrî bû bêtir meselen em hazir in yanî tê de em bêtir zanin şîrove kirina Dê û bava ji me re, bav û kala ji me re çawa derbasbûna wê ji serê kaniyê heya derbasî Kobanê ev ewqaske însan bi dû hevdû de derbas bû. Me destpêkê me got me got 25 qampe di hundirê wê de hat avakirin, di hundirê Sûrî de. Di wan 25 qampana de car di rehet rehet rûnediniştin. Yanî sed însanî heya 300 însanî carna diya 500 însanî jî ewqaskî komkujiya wan çêdikir di hundirê kampa de. Negin û mesela yanî wek dewleta Sûrî yanî ew komkujî ne ne yanî dewleta Osmanî derbasî wan derbas dikir wan tehcîr dikir heya hundirê vê dikê de wan ew komkujî di heqê wan dikir. Giyayî kîjan mentiqê ew însanaya Xwazin xwe xilas kin, di hindiriya wan kampana de car de destê wan derneketî, car de komkujiya wan hatiye kirin. Birçîbûn û zehmetbûna ge dîtinên yanî. Yanî ne tiştekî çîrok ew tişta hatiye kirin, tiştekî heqîqeta wê heye yanî. Di hundirê wê heqîqeta hanikê de dema zarok birçî dibî yanî ne rojeke du roj sê roj jî tê bêjê ew zaroka belkî ez karim biqedînim ya min însanekî mezin ez karim biqedînim. Bê çawa. Birçîbûna xwe hinekî derbas bike. Yanî bi roja bi meha manin heya ke ew însanana ew qaskî birçî manin. Zaroka keyî di hundirê kampê de dibêjî van gazî dayika xwe dike dibê ez pir birçî me. Cîranê wan ew ê bi wan re yanî ne cîrantî yanî ew însanê ku bi wan re penaber bûyî zaroka wan mir. Ji birçîna ew goştê zaroka xwe xwarine. Tu bibînî bê çiqas ew qaskî zehmetî yanî heye. Mero heya goştê heywanekê helal dixwe bi yanî bi zor di qirka mero re derbas bibe. Were mero goştê zaroka xwe bixwe. Yanî çiqas kî êş û zehmetiya wê heye. Ji bona wisa em dibêjin komkujî pir bandor kir. Ev komkujî nayê ji bîr kirin. Komkujiya li serê miletê Ermen çêbû, wek miletê me pir zehmetî dît. Sala 1915 de di hundirê wê komkujiyê pir çawa qutkirin çêbû. Kalkê min ji min re digot mînak bi kurdî neaxiv. Ev zimanê dijminê me yê komkujî li serê me çêkirin. Çawa zihniyeta Esmanî girtin, Esman ji wan re gotibûn û Kurd ew jî tevlî bûne, Kurd jî qetliam li we çêkirin. Piştre zêde zêde rejîm jî Ermen hatin vê deka li vê der Rojava, li Sûrî bi giştî jî wek ino çi em mafê we didin ino Kurd çawa girêdayî tedî kenîse girêdayî rejîmê, dema kenîse girêdayî rejînê, Rejîmê eynî siyaseta rejîm derbas gere bidin milet bidin ermena çawa herdem qutbûn dixistênê digo ermen komkujî bes ema em dema werin heqîqetê ne kurd komkujî li serê ermen çêkirin yanî di wê dema hanê çend îxanet hebû bes ne ema ne kurd xayin bû. Piştre hêdî hêdî me nas kir pir siyaseta dijmin me nas kir wek rejîm dijminek ji me re eynî çawa siyaseta faşîst ê Tirkî li me derbas dike. Mînak em bêjin ev komkujiya li me çêkir komkujî eynî wê bû ev Osmanî çêkir. Îro ro ev komkujî li hemû miletê me Rojava çêdikin. Dîroka Ermena giyandî heya berî şoreşê û piştî şoreşê. Şoreş berî dest yanî heya berî dest bi şoreşê vekî însanê Ermen nakarî bo qeskê xwe derxistana. Ne însanê Ermen tenê yanî hinek pêkhatiyê din jî hebûn wan jî nikarî bo qeskê xwe derxistana. Di hundirê şoreşê de me dî yanî bê çawa ew şoreşaya mesela ji bo hemû pêkhatî hat çêkirin. Ne ji bo yek pêkhatî ya du pêkhatî mesela ji bo hemû pêkhatiya bû. Car di parastina welat bû yanî ne ênû mesela em ê bêjin ewqaskî meselen li hemberî dijmin disekinîn him parastina welatê xwe dikirin axa xwe dikirin. Her kesî wê çaxê xwe derxist yanî wek pêkhatiyê ermen jî di wê demê de çawa rola xwe lîst him wek miletê sivîl him wek eskerî meselen çawa rola xwe lîst parastin kirin çawa di hundirê şoreşê di wê jî rola xwe wek siyaset wek eskerî wê jî pêşketbûna xwe derxist. Him jî yanî heya roja îro jî car di ew mesela civakî, siyasî, eskerî hîna jî berdewam e yanî di hundirê şoreşê de ji xwe her kes xwe dibîne xwedî maf e, her kes xwe dibîne xwedî yanî tiştekî pir xweş bû di hundirê vê şoreşa hanikê de dema şoreş ava dibe. Her kes xwe bibîne ku xwediyê vê şoreşê ye yanî ke ferq û cudayî çênebe pir baş bû. Ma got jî şoreş esasa me yê Rojavayê wek em hemû milet ciyê xwe bigirin, mînak em çanda xwe vegerînin, zimanê xwe vegerînin, em xwestekê xwe pêk bînin. Wek ez jinek ez dixwazim wek jinek leşger bimînim. Yanî di vê dema hanê berê mafê me nîn bû, dema YPJ'ê, dema destpêka şoreş YPJ'ê ciyê xwe girtin. Dema me ciyê xwe girt mînak YPJ her dem dixwest ino heme milet ino ji heme miletî ciyê xwe bigirin. Yanî em wek mînak di hundirê YPJ Kurd, Ereb, Siryan, Aşûrî em bi giştî leşger in û em çawa baweriya me bi ev şoreşa me heye û em her dem dibêjin ev şoreşa me yê bi serkeftin bikeve. Yanî baweriya me ji milê şoreşê dema me heme milet em bûn destek di vê dema hanê di me ciyê xwe pir û rolê xwe pir lîst divê di vî cî de. Yanî tiştekî serbilindî bû ji me wek em ermen. Yanî îro ro em nav miletê kurd mesela nav hevalê jinî kurd ê ereb ê siryan em ciyê xwe bigirin ciyekî pir serbilindayî ji me re. Yanî em wek ev ciyê hanê dema em îro ro jiyan dikin herdem em dibêjin wek bexçê bi hemû reng hebe. Hemû çiçekê hemû reng hebe dema wisa belî dike pir xweş e. Ji bo wisa jî ino yekîtiya me wek hevalê jin bi YPJ'ê re em hemî yek in. Yanî dema em şer bikin ciyê YPJ'ê lê bi Ermen, Siryan, Kurd, Ereb her kes heyî ji mileta li vê deka şer dikin. Yanî îro ro em rolê xwe mînak li cebhê dilîzin wek em li cebhê ciyê xwe digirin hevalê jin. Yanî em ne bes miletek tenê. Yanî dijmin dewleta Tirk dibêjin Kurd tenê îro ro ser axa Rojavayê. Ev tiştekî bes dixwaze qetliamê li hemû miletî taybet li miletê Kurd bike, pêşbona bes dibêje îro ro miletê Kurd ya leşkerê leşkerê ê di Rojavayê de bes Kurd e, bes îro ro em li cebhê ciyê xwe digirin mînak wek Kurd, Ereb, Siryan, Aşûr em hemû jinên leşger in em êrîş dikin himbera dijmin. Yanî em himbera dijmin vê tiştî rolê xwe dilîzin. Yanî bes ne Kurd tenê li vê deka. Ez ji bo YPJ'ê ez yanî ez suretê xwe tê dibînim. Ne suretê xwe tenê yanî suretê hemû jina tê de ye. Ji xwe bêtir isbat kir YPJ'ê di van deh salê şoreşê de. Çawa jin kari pêşengiyê bike, jin çawa kari diplomasiyê bike, jin çawa kari siyasetê li pêş xe, çawa kari rajî sîlah, çawa kari civakê bi rêxistin bike û li pêş xîne. Yanî YPJ suretekî pir xweş da yanî di hundirê vê şoreşê de kir mînak ji hemû dinyayê re. Bê çawa jin kari pêşketbûnê bike û çawa kari rêxistinê bêtir bimeşîne. Ez karim bêjim Gink Yang Azadîtîyon ji bo. Hemû jina û taybet ji bo jinê YPJ'ê. Em ke jinê Ermenî em hebûna xwe di nav ji YPJ'ê dibînin û wan derfet da me em ke jin û ê Ermenî bizzat inu em carek din ney komkujî bi heqê me nebe û em dengê xwe tevlî wan dikin û em bên jin jiyana azadîtî û gîn giyan azadîtiyûn. Di wê qetliama a hat çêkirin îro roj em himbera vê himbera qetliamê tekoşîn bikin, em ê şer bikin. Îro ro em qebûl nakin dîsa komkujî çêbibe li serê heme mileta, em ê şer bikin, em ê wek rolê xwe li heme cihî bigirin. Li ku de şer hebe jin wek YPJ bi heme miletî bi heme rengî wê hebin, cihê xwe bigirin. Em vê qetliambûnê qebûl nakin. Her dem em ê xurt bibin, bêtir hêza xwe û em ê bêtir himbera dijmin bisekin. Em cihê xwe baş digirin li her cihî de. Em wek jinên Ermen di hundirê YPJ'ê de îro ro em bêtir xwe xurttir dibînin. Em ê bêtir himbera dijmin bisekin û rolê xwe di vê dema hanê de bilîzin. Di vê dema hanê de em dibêjin ji hemû jinê Rojava û jinên cîhanê giştî Jin jiyana azatî ging yang azaditiyûn. Yep.